Temaşevan û guhdarên Rûdawê, geştyarên me yên hêja û xweştivî. Di vê rêya li grafîkê de em dixwazin ji we re bêjin ku piştî derketina koronayê çi bi ser geştkirin û rênmayên firoka û firokexaneyan de hat. Beriya ku hûn biçin firokexaneyê yan nava firokeyê divê ku hûn çawa bikin, her wiha çi rênmayên firokexaneyê bendewariya we dikin. Komîteya Bilind a Tenduristî û her wiha Selametiya Niştimanî ya taybet bi nehêştina koronayê li Iraqê biryar dan ku geştên esmanî li her du firokexaneyên Herêma Kurdistanê û her wiha Iraqê dest pê bikin. Desthilata Firokevaniya Sivîl a Herêma Kurdistanê û her wiha Iraqê bi taybetî çend rênma beriya geştkirinê ji geştiyaran, firokexane û her wiha firokeyan re derxist. Rênmayên taybet bi geştiyaran em ê dest pê bikin. Yekem rê ji geştiyaran re tê dayîn ku derbazî nava firokexanan bibe. Divê her geştiyarekî maskê bi kar bîne. Ji bilî wê yekê jî xala herî girîng hemû geştiyaran divê dûriya di navbera xwe û her wiha kesên din li ber çav bigirin. Xaleke din jî heye ku divê beriya sê demjimêran ji geşta xwe di nava firokexaneyê de bibe. Pileya germê jî ji her geştyarêkê re di dema çûn û vegerê de bê pîvandin û nabê binpêkariyê bikin her kesekî yan her geştyarekî. Ji bilî wê xalê jî ku ew jî xalekî giring e, beriya bi 48 demjimêran ji derketina wan û hatina wan bo Herêma Kurdistanê û Iraqê divê ku têsta koronayê ji xwe re bikin û eger gihiştine Herêma Kurdistanê divê ku ji aliyê pizîşkan ve bêne testkirin. Axir xal yan dawî xal jî ew e ku her geştyareke rê pê tê dayîn ku cantayekî biçûk li gel xwe bibe nava firokeyê. Piştî ku me rênmayên taybet bi geştyaran ji wan re behs kir, em ê behsa rênmayên girêdayî firokeyê jî bikin, ew jî ji aliyê desthilata firokevaniyê ve hatiye derxistin. Ew jî xaleke herî girîng e. Divê kursiyên dawî yên her firokeyekê ji bo wan geştyaran bêne terxankirin ku di dema geştê de goman yan jî Nîşanên nexweşketina wan bi veyrasa koronayê li ser wan diyar dibin. Em ê behsa rênmayên firokexaneyan jî ji wan re bikin, ew jî sê xal in. Yekem xal her firokeyekê bi nîvê şiyana xwe kar dike. Duwem xal divê her firokexaneyek cihên taybet bi karantînekirinê terxan bikin. Ew jî ji bo karantînekirina her geştyarek di dema pêwîst de. Xala herî dawî jî ew jî dîsan giring e, danîna pîvan yan amûra pîvana germiya laşê li cihên çûn û hatina geştiyaran. Li welatên Ewropayê jî geştên esmanî dest pê kirine. Lê ew jî çend rênmayên xweparastin ji veyrosa koronayê derxistine. Yên herî girîng jî ev in. Ji hev dûrî ew yekem xal e. Duwem xal jî divê ku maskê bi kar bînin. Sêyem xal, Xwarin û vexwarin di nava keşgeştên Kurd de divê ku sinûrdar be. Her wiha eger em behsa xaleke din ya xweparastin ji koronayê bikin divê ku firoke di nava firoke û firokexaneyan de bi awayekî berdewam paqij bibe. Karmendên firokexaneyan divê ku mask û lepik jî bi kar bînin. Çêkirina bilêtan divê li ser mobayîl be yanî her geştyarekî divê bilêta xwe li ser mobayîl dane. Peywendiyên di navbera karmendên firokexaneyê û her wiha geştyaran divê ku sinûrdar be. Vê carê em ê behsa dahat û rêja geştyaran bikin ku di serdema koronayê de gelekî kêm bûye. Piştî belavbûna veyrosa koronayê ji hevdeyê meha Adara îsal ve geştên esmanî ji bilî geştên neçarî, firokeyên kargo û her wiha şandên dîplomatîk, Temamiya geştan rawestane. Ew jî ziyaneke pir mezin gihandiye karta firokexaneyê yan firokevaniyê. Eger em Firokexaneya Hewlêrê weke nimûne werbigirin, di şeş mehên yekem yên îsal de hejmara geştyaran 302,823 geştyar bûn ku Piraniya wan yên beriya belavbûna veyrosa koronayê. Lê piştî belavbûna veyrosa koronayê hejmara geştiyaran 6034 geştiyar bûn ku rojane dike 67 geştiyar. Ew di derbarê rêjeya geştiyaran bû. Lê di derbarê dahat de. Dahata Firokexaneya Hewlêrê rojane 500,000 dolarên Amerîkî bû ku dike nîv milyon dolarên Amerîkî. Lê piştî belavbûna veyrosa koronayê wate di vê serdemê de dahata vê firokexaneyê gelekî kêm bûye.